Gelê misilmanan, em vê qisetê, vê hikayeyê guhdarî kin, ibretekê jî rakin. Seyîdna Umer dibê rokê di beryakê re darê ye. Li şivanekî rast hat. Şivanekî rast hat li ber dewar e. Ey li ber dewarê xelkê ye, bi peran, miaşekî dibêkî. Umer got, Umer nas nake ewan. Ev were em dewareke xwe şercê kin û bixwin. Umer pê re got, Ewî ji bo va dewara ne ê min e û ê kê ye ku xwedê xwe hene ez miaş li ber im. Ez bi peranî li ber im va ne dewarê min e ne milkê min e. Umer got, La em e şercê kin û ji te pirs kin bê guran xwar. Got, Ez bi wan re bê guran xwar lê bi Xwedayê re Teala re çi bêjim? Got bi Xwediya re min got gur xwar, lê ez kê bi Xwedê Teala re çi bêjim? Umer dengê xwe nekir û çû cem Xwediyan. Got va yanî koleyê ku li ber dewarî we, heqê xwe çi qasê ye? Got viqas perê got ji te re. Heqê dewê got viqasê got ji te re. Çû cem, got tu hur î, îna serbest î. Here, ve dewara jî ki bû ê te bû milkê te, here, çi tu xelas kirî? Tirsê Xwedê Teala gelê misilmanan. Wemen yetteqillah yec'al lehu mexrecen ve yerzuquhu min heythu la yehtesib. Kî ji Xwedê bitirsê, Xwedê Teala riyan ki jê re vedikê û rizqekî jê re dişînê, hesabî wî rizqî nekirê gelê misilmanan. Umer pê re got, Tirsê Xwedê Teala tu filitandî, tu kirî vî halî. Tirsê Xwedê Teala însên ji çi tengayê bê derdixê gelê misilman. Tirsê Xwedê Teala rizq dişîne tirsê Xwedê Teala qapîkî ber min gelê misilman. Fe Xwedê Teala tirsê xwe di hundirî meke. Em ji Xwedê Teala bitirsin û gor Xwedê Teala hez dike em bimeşin. Got Xwedê Teala qapiyan gij me re veke. Got Xwedê Teala qapiyan gij me re veke.